Dîsa Kurd dibêjin berfê girte serê çiya, ziravê hirçê bê der çiriya. Erê evaya hirç cî warê wê di şikeftê ciyê zehmet zehmet bûna ciyê herî zehmetî ge ge hirç pê piştrast dibe ciyê herî bilind di çiyê de yê. Bibûre eger temaşevanî hebin bizanibin hirç çî hirç zimanê erebî dub e yan bêr. Ne, em dixwest veya bêjin, îja tu ji ber bêj, her çima got, îja tu gotina der jî bêjî. Der çima gohatî gotin der? Ji xwe şîrovekirinayê li cem min, li cem te hesan e, belkî li cem min kanê hesan be, fermo ke. Hirç ji heywanekî ji wan heywanê ge yanî însan em mirov însan gelkî jê tirsê ji ber xetera wê heyî gehat û Merê nêzîkî çêlîkê wê bû ya merê nêzîkî cîyê wê bû, cî warê wê bû yan ge birçî bê, zistanî birçî bê yanî xetereyek mezin li ser însana çêdike û însana jî dikuje û û bi bi vî awayî ew jî gelkî ji însana tirse. Ji ber vî awî timî cîkî asêr kî de hebe di herema ge ew tê de bê û taybet jî li çiyê nivana. Her çi li çiyê derê ciyê herî herî zehmet herî asê li serê çiyê yê. Serê çiyê wexta ger berf tê û ja serê çiyê jî cemedê ne wek erda rast e erda kort e wek newala yê. Gelkî cemedê qeşa û cemed û berf û seqem gişt li serê çiyê yî û her çî li wê de yî. Berî ger zirav zirav jî yanî sêr bê ziravê însan av jî tê de yî. Ê av berî tiştê av av bê, nêzîkî avê bi ya av tê pir bê, ew jî berî giştî cemed lê dixit bi qeşa yanî ne wek tiştê ki av tê tune bê. Ji ber vî hawî hirç berî derkeve ji derve di hundirê qula xwe de jî ziravê wê ji cemeda ji cemed û ji qeşa û ji zehmetiya cemedê û zivistanê û qeşê ziravê diçire yanî gelkî tirsê tirsê yanî ge bimire. Vê watê tê nû tirsê ge bimire.